Her ez ê li Kobanê bimînim, bira îro çend xeberên me xweş ser Kobanê hebin. Keça Kurd, Mêrxana Hecî ji Kobanê ye. Li bajarê Reqa mezin bûye. Lê di şampiyona ciwanî ya rakirina hesinan de jî li ser asta cîhanê bûye yekem. Bûye şampiyon yanî, bûye şampiyona cîhanê. Ev keça me ya Mêrxana ye, Mêrxana Hecî ye. Medalya şampiyonê werdigire li Başûrê Efrîqayê niha li wê derê ev şampiyon bi rê ve çûye. Ev jî ew in yanî ev tabelaya wê ye. Mêrgana Hecî li ser bi navê Sûriyê bêguman beşdar bûye ji ber ku şampiyoneke navdewletî ye li wê derê medalya wergirt. Ev keça me ya Kurd Mêrxana Hecî ye. Mêrxana Hecî şampiyona cîhanê ji başûrê Efrîqa li gel min e. Mêrxana tu bi xêr hatî? Pîroz be. Sax bî. Tu jî sax bî. Çi kêfa min hat. Tu bûyî şampiyon yanî ji xwe re hesab bike Mêrxana keçeke Kurd weke te ciwan ji Kobanê derkeve here li başûrê Efrîqa bibe şampiyon yanî bi tûla cîhanê bibe. Xweş e ne? Ba fexr weten erebî kurd giyan re weten ereb û û ehl kurd. Ba fexr ji me re. Mêrxana tu li ku derê mezin bûye? Ez Reqê 2019 de hatime Reqê min va leba lîst. Ez wexta ehle butûlan bûm. Te li Reqa lîst? Aha. Erê. Tu li ku derê tu li Kobanê çêbûye ji dayik bûye yani li Reqa? Ez Kobanê ji Girik. Wladê min ji Kobanê Girik e. Aha. Eywa. Ê baş e ev ji bo keçan ne zehmet e. Mêrgana. Ev xwe ê zilaman e barê giran û hesin û rakirin ji bo te ne zehmet bû? أكيد أول شيء زحمت بو من تقريبا من تدريج ليستن يعني حر برنامج غذائي برنامج تدريبي أو كر حتى جيت ما مستواي 225 كيلو. 200 نا 225 كيلو. ما آخر شيء راكري با. 225 كيلو بجارة كده تراكر. أري. Gelekî zehmet e te çawa dikarîbû ew qas kîlo rakî wellahî. Qet birîndar nebûye qet dereke te xwedê neke yanî neşkestiye pişta te yanî pir giran e ha meselen keçek 225 kîlo rake ne hindik e. أكيد بس من عمري من تشك بكم مبام الرياضية الليست عمري من ده سالي بون عمري من 16 سالن تقريبا بو 6 سال 6 سال بنادي الزمن فأزيد في رهوبهم يعني تدريجيا از تشم منا فورا دسد بينجا راكر. Tamam tedrîcî bi careke te ew qas kîlo ranekirî te çend mîdalî wergirtine heta niha? Te heta niha çend medalya medalî wergirtine? Ez بطلة جمهورية ما بطلة جمهورية عربية السورية على التوالي بطلت الجمهورية العربية السورية على التوالي 5 سنين وبطلت غرب آسيا. أري. بطلة غرب آسيا حاصلة على خمس ذهبيات مع جائزة أفضل لاعبة آسيوية واليوم أنا بطلة العالم بقوة بدنية. ذهبيات پێنج ميداليين زێرین te بسەکرم kurmancî ma ne Mêrgan em her du kurmancî ji Kobanê ne te qakê te pênc mîdaliyên zêrîn standine pênc wekî din. أري. جائزة أفضل لاعبة في بطولة غرب آسيا. Baş e. Xelata lîstikvana herî baş ya Asya, ya şampiyona Asya, qehremaniya Asya. Tu niha êdî qehreman î. Bavê te, dayika te, malbata te kêfxweş in bi vê qehremaniya te, çi dibêjin? أكيد با فخر وان را إنه قيزك كوباني جرك درد كبه داري وانا فل دكي ووقتك من باخر من شال كردي راكر وهذا فخر إلي. Aha, te çi Kurdî rakir? Şarê Kurdî? شال الكردي هذا فخر لي هذا تراثنا. Ha, te baş kiriye walla. Mêrgana te her hebî, di pêş de jî te dixwînî, diçî dibistanê? أري أز نها سفي بكالوري دخنم أسس دكم من بابا طلاب قدام أز بكالوري أسس دكم أز كي صالي تقدم بكم. Tê salê tê tê herî cameyê herî zanîngehê tê çi çi bixwînî? حلمي من أز تختوري بخنم. Bravo. Serkeftî bî. Hêvî dikim te bekalorya jî baş, derecê baş bistînî. Û bibî doktor. Zor zor spas, kêfxweş bûm. Mêrxana Hecî şampiyona cîhanê ya rakirina barê giran ji başûrê Efrîqya bi min re bûyî. Zor spas Mêrxana. Sax be.